Ömür boyunca Dem baş bînerên hêja bihayê pîvaza spî di nava bazaran de taybetî li Dihokê giran bûye ku niha bihayê wê bi 2000 dînaran dihête firotin. Pîvaz xwarineka serekî ye yanî pitir ya xwarinan pîvaz gel de dihête xwarin. Demeke giran bûye ku êk wan xwarina ku xelkî xwest ser heye bihayê wê gehiştiye 2000 dînaran. Em pitir dê danûstandinê ser bihayê pîvazê û hemî ew pêdiviyên dîkeyî neve. Ekrem Sarkî dê digel me bîtin wekû xudanê qepanê ye jî û pitir bo me egeran bêjîtin. Berêz ev demê te baş bîtin. Berêz bihayê pîvazê hindî wel qepana karkî çi care hinde bilind bûye? Xwedê ebe ewil care bi heyata xwe min dît kîloya pîvazê çûye 2000 e. Bes pîvaz madekê reîsî ye bo xanê gel hemî zanî. Sebebê wê bo çî bêje? Bo çî? Hindî pîvaza xaseten pîvaza şirîn hindî mîkrobekê devê însanî de dikujît berî mirov daîrîtin. A faydê wê ev e û xwînê jî rûn diketin. Ev texetir heye, ev meselen bi celta gelek bo çêdibin heke pîvazê her roj bikê bi xwîn gelek baş. Ev faydê pîvazê ye. Hîn egera bo çi vedigerîne ev bihayê wê hinde giran bûy? Xwedê manê nîne ma. Ma zêr bo çi giran e? Çimkî kêm e. Heke zêr jî vekî vekî zîvî bi hema rey bela ji hemî hemî de xelkî kerî. Xwedê tiştek kêm bo dê giran bît. Te zanî ma ka pîvaz Kurdistanê. Berê lîla va baxirnî vê tera Kurdistanê xirê pîvazî û gaç av nema lê çi ke. Kî çî nîtin. Şîmal hemî hişk bo ma çile hemî ço xoşî ev çar roj ev barana hatî ew jî ba Rebbil Alemîn rehmê bi heywanê tu teyr û tawil bila hinek giya miya şîn bîtin. Heke ma ka. Tişt vê av naçe. Ve xeleqna minel ma'i kulle şeyin hay. Hemî tişt avê çêdibît. Çi av nema berê reqe pa berê reqe şî kes ne. Çi çi tişt Iraqê ye. Ma Ev pîvaza ha vê vê tê tefrûtin ev a kîrî ye. Ya Îranê baba ev ya baba Xumeyni ye ya Îranî ye. Ev Îranî ye ev ya Şirîn e jî ne muqaweme jî muqawemê biket zîka dê rizîtin bê zî bê tefrûtin. Ne wekî pîvaza mintiqan, pîvaza mintiqa me sal bi sal mînîtin. Me nîne yan jî ya me kêr nahê bo çî ya me li bazar dan. Çînên mîkrobekê havitiye mintiqê tişt çênabîtin xelk bes bila xwe xişîm ketin. Te dê xiyarî çînî xwar û bîç bo girmî lê da. Dê gundorî çînî min par gundor çandin min milyonek lê da yek gundor jî pê ve nate mî kirmî bo bo. Kes nabêjit bo çî. Hemî tişt fêqî xezra hatî dikevite binî sêva berwarî bala tu e'zam meşrû'ê li yê sêvit yê Emrîkî li berwarî bala bû sêva wê bi dest Ewropa nediket kesî. Vî gav here Bexdê herikî 50 kirmê tê de bo çî kirmî bû nefsê dermaniyê yê direşînin nefsê madeyê yê direşînin kirmê lê det bo çî? Ka kim kes yar naket. Bo çî yanî eger bo çî kirmî? Hemî tişt ekspayirê tê de. Xwe tu biga ki hepka ji xwe hepkê te îspare. Bo çi şîşa ki hepka dibûm ji Almanya tin du hepka di xwe dê çi bîbû şêl bêrê bi satla ez dê dixwe me çênabû. Be çi? Kî welê diket? Eger çi ne? Kî spor diket? Bîrê min. Kî welê diket? Tu welê dikî ma kî welê? Karbedest welê diket. Xudanê televîzyona. Ma çi bêjime te ma jê nanê xwe bi afkê dixwin mamo. Êk çû mala dostekî xwe yê felakê bisilmanê fela gelek emîn in. Ew jî çû jinka wî ya çû avê li mal nîne fela jî çûye ew dî avdanê inda ka çûle Bexda qazaneka ya kel hema se pela helma jê çît hoqa bexre xir pişkir goştînê herêkê hoqak wekî pişkê Saddamî bû hema kete ser pey tebeqka nanê ser xwe pê bada jinka wê hê ma Mehmedo got ew goştê birazê bikir te nayê bikir te ma Mehmedo nexwe ma Mehmedî xwe pê de got ez ê nanê xwe bi avkê dixwim. Tê hîn jî nanê xwe bi avkê dixwin. Ma me hema hîn nabînî bêsî kalo vê dikanê xirê heke te bayê çar pirsa Iraqê têrî de ev destên bibe. Birakê min. Ji bilî pîvazê çi dî giran bûye? Her her miletekê li alemê felahê wî mir dê xweliya kelpî ji me wer Yê me miriye? Felahê me miriye? Ji mêja mala ew dî tilqîn jalê xwendî. Te xêr e? Ka felahê te mamo? Wellahî we tillahî bike ki mintaqa Dûsya bi tenê ya avadan bît Kurdistanê xirê de ava ket. Mintaqa Silêvanê bi tenê ya ava bît Kurdistanê de xirê avadan ket. Eger çi ye bo çî felah miriye? Eger manê hema dibe hema deqîqa pîvaza min derket hêjta çar roj neçûn pîvaz xweş Stenbolê înan da betilê wê. Te zanî ezîz manê wextê mirov xwe bo dijminê riha xwe Xilas ma dî çi ket? Kesê li dinyayê de em nebê. Me bi xwe jî êk û du nebêt. Çi madî xwe xwe lîse. Ji bilî pîvazê çi dî giran bîye evê di vêrê de? Ama be eva pitata Tirkiye. Banê bi gakê nav kurê wextekî elwê nûel dihokê wextê pitata nav kurê dihat welê dihat yanî dinya hemî tijî dikir. Şerq Ewsat hemî tijî dikir. Heta bex heta Besra. Eva bo çi pita dibûm ji Tirkiye ji 750 dînar. Ma 750 dînar bi devî 750 dînar. Çima kakê berîka tacirî di Filistê danîne. Kakê min bijo ma telefonê 20 topikî hevel be devolê bêt alemê 24 saeta. Bo em rem em reya xelkî berçav dikin, em dîtinê xelkî tîne ziman. Em bige wê reya te berçav dikin bo xelkê kê. Fayde naket gaziya dî gurgiya ezîz hindî di piyayê hewar gurdî her revî dûr kevîte ezîzê min. Bo tê bi xeldê çi ket ma xeld. Bo ev cey behsê ev bihayê dî bike. Bihayê do çi lê hatine giran bûyne. Piştî hema ev tiştê di vêrê ve hemî. Yê me. Yê me û yê yê ji Ma ka yê te? Ma ka ça kî te xelkê ezîz dikaribû min êkê bîna bêje ev ê ev ê Iraqê ye. Ka ev e xudanê elwê dikanê çima min te çi Iraqê ye. Ha? Tiştek vêrê ve nîne ku yê vêrê wî. Filfilê te Iraqî ne û qesp qesp û hema û şêlim şêlim û şewindir. Eve zet û Ma şêlim û şewindir yê ciyanê ne. Hinde bi çar rûne xelê şêlima kelîn tu befir jî hema diçî çar reş bûne jî şêlima naxwin. Ezîzê min. Eger balabtirê bû çi vedigerîne? Ev dolar e giran bûye ev tesîr naketin ser bihayê. Mazina gotiye el eqil selîm fî cism selîm ne bû dolar. Ema mewsimê wê nîne, mewsimê nîne ya vêrê jî nîne û ya ji derve jî ya kêm e. Heke pê xwe bike wê dolar bête rib'ekê pîvaz dê her 2000 be. Pîvaz nayête xwarê. Ne ji ber dolarî were. Bes ev tiştên dî baş e. Memnûn mam. Spasiya te dikim. Her bijî, her bijî, her bijî. Spasiya min te çi kiriye? Teyare çêkirîne spasiya min dike, bi te qîtar çêkirîne mam, xolî seriye, mam ez hatime, ez jî hatîm xwe kîleka pîvaza kirim nanê bi tirsî bi xwe min rabime ve. Tu pîvaza dikey? Ez her roj wekê dixwim. Her rojeka pîvazê ez nexwim ji keşmê ji enkiro mikiro hestîkên min jî daqutabin. Mam xale be yê çi hînê mayne pîga fas fasuliyet kofî enanî be. Gelek spas belê bînerê nêja. Ev vebûn sohbetê Mam Ekremî jî derbarey bihayên kelûpela taybetî pîvazê. Niha pîvaz giran bûye li bazaran de ku li gomirka 1600 de tête kirîn li dukana jî ev pîvaze bayê wê 2000 dînar e. Ev jî rastî gelek giran bûye. Xerîd kirît an ne piştî giran bû. Yani xwesta xelkî ser heye û kirîna xelkî jî her berdewam e. Ev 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 çendê ev e bo. Bo çi ev erzan e? Ev e ji heriya Îranî ye. Xelk vê naxwed. Xelk vê naxwed ya dest xwe kar welî bike welî bike piza piza vê hemiya riziye mam. Te xêre mal Kurdistanê kengî xelkê pîvazê sor dixwarin. Spas. Gerek Muhammed. Belê Muhammed.